Bi navê Xwedê mezinê dilovan. Evroke duyî meha heşt 2025 babet rawestandina Mela Herman Bêsivkî ji gotar bêjiyê. Pêşiyê dê bêjîn em piştevanê heqiyê û rastiyê ne. Heqî û rastî li kîş qurnetê dinyayê bît em yê digel. Û em pisyarekê ji we hemiya dikeyn. Erê, millet, welat, doz, civak, mirov, xêzan, bi rastiyê û bi heqiyê ava dibin yan jî bi neheqiyê. Bersiv bû hewe. Û her cîhetek wextê karê xwe biket ku biryarekê bidet. Vê li ser wê biryarê rawestît û hizirêt xwe tê de bikin. Erê heke ev biryara me da, di hizirêt xwe bikeyn. Kanê mifayêt wê pitirin an ziyanêt wê. Ka îcabiyat pitirin an silbiyat. Heke aqlê xwe da şûrî, got wela ziyanêt wê dê pitir bin, Vê li wê biryarê rast in û wê biryarê neden. Belê heke ew biryar da jî, heke da jî û berê xidayê ziyana wê şimifayê wê meztir lê hat, vê dîsa li wê biryarê rast in û lê bi zivrine ve û bêjin em li vê biryarê lê vebûn. Heke hûn bêjin me zarbek li mala Hermanî da, me dirbek lê da, nexêr, we çi dirb lê nedayne. Mala Herman hema yê li wêrê, ew rastî û ew heq ya hey û ya vê hema her ya vê, her ya vê. Heke hûn riha wî jî biben, ew heqî her dê mînît. Ew rastî her dê mînît. Ev Kurdistane, ev welatê pîroz, wellahî we billehî heke bi heqiyê û rastiyê nebît çi cara ava nabît. Çi cara ava nabît. Heqî û rastî yê gel avakirina welata. Direw û neheqî yê gel xirabkirina welata. Yê gel xirabkirina welata. Vêca em daxwazê dikeyn. Em ricayê dikeyn. Ev ê biryarê lexweken bila mala Herman zivrîte ve ser mînbera xwe wextê mirov cemawerekî ji xwe diketin ew zerf mirovî dikevîtin. Mirovî bêje bû çî? Vê gavê hestê hestê hezareha cemawerê devera Badîna dibît heta ya Sora jî we birîndar kir. We birîndar kir. Wextê we hestê cemawerê xwe birîndar kir, we ew zerb xwe da. Wextê we hestê Mela Hermanî birîndar kir, we hestê piştevanê wî jî birîndar kir. We çi lê kir? Ew zerb we ket. We ew cemawer ji xwe kir, we dilê wa hêla. Ev e bû we ya xelete. Ha baş zanin, aqlê xwe bidene şûrî. Ez xwedê keme. Her desthilatek, her cîhetek yê cemawerê xwe yê dilsoz ji xwe biketin dê feşelê înîtin. Dê feşelê înîtin. Piştevaniya heqiyê bigirin. Her melayekê ço ser mînberê wezanî yê rastiyê dibêt, yê heqiyê dibêt piştevaniya wî bikin. Neşmîn berê bîn nexarê, piştevaniya wî bikin, xelat ken. Xelat ken, çi xelat ken? Bêjinê dest xweş. Dest xweşiyê lê bikin. Bêjinê xeletkêt me bû me bikene ser berkê. Dol xwe bizivirîn, belkî em pê neheskîn. Rastî rastiye, heqî heqiye ya ji dev Xwedê hatî. Kes neşêt heqiyê, rastiyê ji nav bibetin. Me li pêşiyê jî got her cihekê heqî lê em ê digel heqiyê rêz û silav bo Mala Hermam Bêsivkî û hemî cemawerê Kurdistanê dilsoz. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.